Di şerê rizgarkirina Şingalê di navbera pêşmergên Rojavayê Kurdistanê û çeteyên DAIŞ'ê de du pêşmerga bûne qurban bo xaka Herêma Kurdistanê li gundê Golat, Pakrewan Şêrzad Hemed Masûm û Ehmed Bozan Qiço û vê mebestê Nivîsgeha Civakî ya Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriya behiya van her du pakrewanan li Mizgefta Seîd Newresî ya li Kampa Domîz vekir. Belê em wek mekteb mekteba civatî ya Partî Demokratî Kurdistan em dibînin erkeke li ser pişta me û ji me tê xwestin herdem em bi hemî erkê şehîdê Kurd û Kurdistanê rabin û bi taybet ev şehîdên îro hatin şehîdkirin di rizgarkirina Şingalê de bêguman serê me bi we bilind e. Em navê tu partî û hêz û ewa nabînin, em dibînin şehîdê Kurd û Kurdistan in, şehîdê azadiya Kurdistanê ne. Ferq û cida nîne di navbera Şingalê û Qamişlo de yan Dihok û Hewlêrê de. Efser û pêşmergên Rojavayê Kurdistanê seredana vê behiyê kirin û tê de li ser rola pêşmergên Rojavayê Kurdistanê axivîn. Bi taybet şerê di navbera wan û çeteyên DAIŞ'ê de li gundê Golat gomeztirîn şer bû di rizgarkirina Şingalê de. Ez sozê didim. Ez we'dê ruha xwe didim. Ewa di şiyanê min de bit heta ez hebim, ez êk ji xizmetkarê xelkê Rojava bim. Taybet bo cara êkê bû ez van xortên me bibînim. Yanî ez yê payîm pêmayî me sersorman. Eve hemû şahid in hevalên xelkê Rojava û gelek hemû ev pêşmerge tenê li gel me bûn li gundê Gulat. Min hemî şiyanê xwe yê xistine kar. Ku ez nehêlim ev gence tenê xwîn jê bête re. Min hemî şiyanê xwe yê xistine kar ku ez wan biparêzim. Her kes ji hemî dizanin. Bes her tişt qedera Xwedê ye. Wextê qedera Xwedê hat jî kes neşê bizivirînit. Bes ba em vana serferaz û serbilindîn û em sozê dîn ez wek û bedelbendî ez jî kurê şehîdekî me. Ez sozê didim heta ez heme û ez hebim. Ez xulamîniya wan bikim û ez xizmeta wan bikim, taybet ya deybabê wan. Ewa ji dest min bit. Malbatên ve herdu pakrewanan bi serfirazî li pakrewaniyan wan dinêrin û sozê vejîn dikin ku şopa wan di rêzgarkirina Kurdistanê û rêbaza pîroz ya Nemir Berzanî bişopînin. Ez wek birayê Pêşmerge Ehmed Bozan Quço serê yanî serê aîleyê xire bilind e ser vê şehadetê û ew ji wextê biçûk bû dixwest bibe pêşmerge tiştekî bike ji bo erda xwe ji bo xelkê xwe û ew mezin bû û hat vê dekê riya wî pêşmergetî bû ji ewil de dixwest bibe pêşmerge û em jî serbilind in bi vê şehadetê. Newala Xirb serbilind. Bi navê malbata Şehîd Şerzad şehîdê Rojava em spasiya li vê miletê rabûn bi kar bi me ve heya elaqata li ser avê û em spasiya va pêşmerga kamil dikin û em spasiya milet kişî dikin û înşallah serbilind dike. Şehîd û Şêrzad bi her çar bi xwîna her çar perçeyê Kurdistanê înşallah pîroz dikin û înşallah heya em sax bin dinyê jî em ê di du warê pêşmerga de bin. Rojana bi sedan penaberên Kampa Domîz û kampên derdora wê seredana behiya va herdu pakrewanan dikin û destpêka Qur'ana pîroz li ser giyanê pakrewanê Kurd û Kurdistanê dixwînin û bi taybet li ser giyanê va herdu pakrewanan. Ji Kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.